فازڵیە ئێکە ژوان گوندên ku digel hatina çekdarên Daeş xelkê gundî neşiyan xwe ji destê çekdarên Daişê rizgar bikin û çekdarên Daeş dest bi ser gundê wan dagirtin. Faziliye pitirî 2 salan li jêr destê çekdarên Daeş dabûye. Lê ev demê nêzîkî 3 mehane jilayê hêzê pêşmerge ve hatiye kontrol kirin. Lê niha xelkê gundî giley û gazindeya nebûna xizmetguzariyan dikin. دعوا دكين كربيت بويما دعوا دكين موظف بتشت سر وظيفته خو عالم بتشو بتشت سر وظيفه خو وكي موصل وكي رمادي وكي تكريت نوكا وانا خر شنو سر وظيفته خو وعبادي راتب وين دا بس كردستان راتبي كسينا دا والله خدمات چی ما دوین اما بس رقا بو اما دا عالم بسید بيت بسید لناو سوگی لخو تشتك بکره بفروشه Piraniya gund û bajarokên başîkê ji ber şerê Daeş hatiye wêran kirin. Lê bitinê çend malekên kêm li Faziliye xirab bûyne an ku hatine teqandin. Li demê gund jî jilayê pêşmerge ve hatiye kontrol kirin, xelkê gundî gundê xwe vala nekirin. خدمات ما ناوله نية ناوله خدمات ما نية ولا حموش ما بيوزة كم جار كهرباء ما بيوزة كهرباء عامة هر نية خود زاني مدش من هاي ومدش خود زاني چه ساعتی يشكو واستراحة شي هاي Faziliye ji royê îdarî ve dikevîte nahiya başîkê ya serbipارێzgeha Neynawa û piraniya xelkê deverê jî şebeknişînin û jiyana wan li ser kuştukalê ye bi taybetî zeytûnan. Tayyip Goran NRT Gundê Faziliye li Sunûrê nahiya başîkê.